Feryada azadiye û qêrîna dengbêjiyê Mehdî Tanrıkulu. Qêrîna Kurdan a azadiya hunerî hawara dengbêjiyê ye. Dengbêjî qêrîneke feryadeke ku ji aliyê civaka Kurdan ve wek şêweyeke muzîka civakî hatiye honandin û tê îcra kirin. Naveroka vegotina kilaman bêhtir qêrîneke feryadeke ango xemgîniya wê li pêş e. Lewre şêweya muzîka dengbêjiyê beşên şêweya jiyana civakî ya Kurdîn honandiye. Eş û kul û trajedî û hisrên civakê ku di dîroka civaka Kurd de bandora wan her serdest bûye. Yekoyek ku nuqutan diye hestên kilaman û bi dengê dengbêjan dengbêjiyê wisa bi pêş xistiye. Di kilaman de em rastî lûtkeya tundiya hestiyar a evînê, eş û trajediya Kurdî tên. Di evîna Kurdan de em gelek caran rastî dilsoziya jinê ya ji bo evînê, lehengiya wê û xemgîniya trajediya wê tên. Salih û Nûrê Senem Hanım di kategoriyê de tevna hestiyarî ya ku lehengî, camerî û qehremaniya Kurdan a li hember bêhevsengiya hêza dijwar û êrîşkar a biyaniya tirsnak li dijî xwefiroşî û xiyanetê. Bi taybetî dewrêşê evdî, kekê xiyasetîn, şêxê min û her wekî din, ew çend mînakên kilamanin ku nêrîna felsefî ya kesayeta rêgaza jiyana Kurd û çawaniya jiyanê diyar dike dihewîne. Ji ber ku di vegotina her yek ji van awaz û kilamên civakî yên epîk de çîrokên balkêş hene ku behsa tedbîrên berbiçav ên nirxên civakî, lehengî, fedakarî û xiyanetê dikin. Bi şêweyê muzîka hunerî ya Kurdî, bi hûnandina hunerî ya azadiya Kurdan ku şîn û şayiyên xwe, destan û trajediyên xwe, lehengiyên xwe bi rêya şêweya muzîka xwe bi meqam û awaz nexşandiye û nemir kiriye dengbêjiyê. Huner berxwedana berênîşandêr a li hember hemû neyîniyên civakî û êrîşan diyar dike ye. Hunermend pêşengê pêşbînî û bêriya hemû kesan helwesta xwe ya fiîlî bi rêya hunerê diyar dike. Digel ku asta bilind a hişmendiyê vedihewîne, bi taybetmendiyên berxwedana hunerî rênîşanî civakê dide, di karakterê îdola civakî de bi pêş dikeve. Di jiyana civakiya Kurdan de, di nêzîktêdayîna pirsgirêkên derdikevin de em di afrîneriya hunerî û sekana dengbêjan de felsefeya azadî û berxwedana wê dibînin. Dengbêj, beriya her tiştî yê ku zimanê xwe yê zikmakî li hember bandorên asîmîlasyonê yên ku civaka Kurd dirizîne diparêze û pêş dixe û li ser vê bingehê hunera xwe dimeşîne, li dijî hemû bandorên asîmîlasyonê tê digoşe û li dijî van ferskirinan disekine. Li ser vê rastiyê dema honandina hunerî ya pirsgirêkên civaka Kurd pêktîne, di hal û rewşa herî dezavantaj de û dijwartirîn jîngeha bêmimkuniyê de bêçare namîne. Nêrîn û ramana xwe xurttir dike, dubare dike û pirsgirêkên civaka xwe di nîvengên herî xeternak de bi hunera xwe tîne ziman û dide bihîstin. Her wiha şert û mercên tirsnaktirîn ên jiyana civaka Kurd ku di nava asîmîlasyon û qedexeyan de hatiye dorpêçkirin, rasterast di kilamên dengbêjan de rengvedanê xwe ya hunerî dibîne. Şert û mercên jiyana civakî ya Kurdan di nêrîna cîhanê ya dengbêjan de dadiwerive û di wijdanê mirovan de berbiçav dibe û wek kilamên civaka Kurdan di deryaya hestan de wek hunera Kurdan bi guregur, bi qîrîn û bi feryad diherike ber bi bêdawiyê ve. Wisa bi qîreqîrekê feryad dike ku bêdawî tê xuya kirin, her xwendina kilamekî û bi vî rengî mirov di nava ava zelaltirîn a deryayê de dibe û tîne. Mirov di deryaya hestan de dike rêwiyek dîmenên bêhempa û balkêş ve dibêjin kulam, di hestên mirovan de tiştên ku qet nehatiye jiyîn de dihesandin, di her guhdarkirina awaza kilaman de. Wek rêzeçiyayên erdnîgariya Kurdan, qêrînek dû ve dirêj e xwendina kilaman. Xwendina kilaman a bi qêrîna dû re dirêj, erdnîgariya ku lê tê jîn û hestên mirovan bi hev ve dikelijîne, erdnîgariya heyî û kesayeta kesên wê erdnîgariyê berbiçav dike. Kilamên dengbêjiyê taybetmendiyên wê kesayetê raber dike. Lewre her erdnîgariyek şêweyê xweser a muzîka wê jî heye û kesayeta wê erdnîgariyê jî di nava xwe de dihewîne, hestên wê bi pergal dike. Ji ber vê yekê muzîk û taybetmendiyên kesayeta kesên wê erdnîgariyê hev temam dikin, hev xwedî dikin û hev zelal dikin. Di stranên evînê yên nemir ên weke Heso û Nazê, Keja Mîrê Palo, Sînem, Elî Seyrê de em di civaka Kurd de dilsoziya jinan a ji bo evînê û israra jiyana azad di civaka Kurd de dibînin. Vîna evînê ya di jiyana jina Kurd de tê jiyandin, mêrê civaka Kurd jî motife dike.
Deraberkirina lehengî û mêrxasiyê de dibe moralê serkeftinê. Hege ev rastaqînî neyê dîtin, ew ê analîza civakî û huneriya Kurdan kêm bibîne. Nûşembûna ku dehêşmendiya Kurdan de tê jiyîn li ser bingeha rastaqîniya civakî û bi nêzîktêdayînekê zanistî, pêkanîna dahûrandina civakî gihîştiye felsefeyek modern, hunera xwe gur kiriye. Ev asta gihîştiya sazîbûnek hemû gir pêwîst dike. Xwedî derketin û parastin bi pêşxistina nirxên xwe yên gelêrî kêfşeya ku sazûmanîbûnê ferz dike. Ji bo ji holêrakirina gazin û jana dilê dengbêj Şakiro a Dilşewat, Kurd bi têra xwe li nirxên xwe xwedî dernakevin, parastina nirxên xwe yên ku hema bêje êşa hemû dengbêjan e, têgehîştina xwedî derketinê, pêwîstiya sazêbûna pîşeyî, profesyonel ya di vî warî de bi perspektîfa parastina xwe tê dîtin. Ev êş rastiyeke ku ji serdema Evdalê Zeynê ve bi şêweyên cûr be cûr heye û heta niha jî civaka Kurd nekariye bi têra xwe çareser bike. Ew ê nirxên Kurdan ên civakî hunerî zindê bihêle û biparêze. Perwerdeya pêwîst a di vî warî de pêk bîne. Bi danasîna navneteweyî wek dîwana dengbêjan, konferansên zanistî û her wekî din, sazîbûnên bi rengê wexfên çandî ku hevgirtinên di nava çandên cuda de destek bike û di nava gelan de ew ê bandorên pozîtîv xurt bike. Wek qîrênên di kilamên dengbêjan de ji bo li nirxên çandiyên civaka Kurd xwedî derkeve, ji bo berhemdariya çandî biparêze û pêş bixîne, ji bo sazîbûnê jî divê mirov bibe feryat.